Rekebe Mihemed Arif Mela Ebdulezîz Ramadan ji Amûdê ez çêbûna 1964 a me. Min li Amûdê xwend heta thanewiyê dû re ez çûme Helebê. Li wê dekê me nîv û têl kirî navê Erz Libnan bû. Şixulê wê na me hemî pê kirî. Me carek dî me ji fêdayê me otêlek dî jî kirî bi navê Yermûk. Em gihîştin sala not û sala 86 a, 1986 a. Birayê min î mezin piçek problem di bazara seyra de diziya wî hat kirin. Diziya sûkê hemî hat kirin ew çîroka gelekî dûr dirêj û mezin e. Em mecbûr bûn ji bo seyrê xelkê cem me bûn, me firotibûn. Bes xelkê bes ew seyrana çûn, perê wan negeriyan. Em mecbûr bûn me milk û malê xwe firotin ji bo em heqê xelkê bidin wan. Rehmetê bavê me telefon kir gotê ez hez nakim kes telefonan bike. Me otêlê xwe firotin, me malê xwe firotin û teqrîben bêj em gelek tade li me hat. Birayê min ê mezin xwestin bo eskeriyê ew muecel dîrasî bû. Du birayê min ê dî jî li eskeriyê hebûn. Ez jî çûm min eskeriya xwe bi zû kir ji bona ku birayê min ê mezin neçe. Min eskerî kir û ji eskeriyê ez derketim Îmarat. Taban di nava eskeriyê jî hinek mişkilenî siyasî bi me re çêbûn. Ez her berdewam bû nîvê otêlê mabû, ji her du otêlan nîvî mabû. Hindek ejnebî me razandibûn yanî ewê mektûm. Ji ber wêna jî em girtin siyasî û wana û mêşandin. Muhim min jî biryara xwe da ez derkevim yanî ez derketim Îmarat. Li derketim Îmarat sala 89 ez li wê dekê min ji xwe re îqama kirî û li wê dekê şixulîm. Destpêkê wekî Dîkora di û tiştê wisa de. Taban di merhela eskeriyê jî min ji bîr kir wextê me otêl tesîs kir ez elîmî bûm necariyê, ez elîmî bûm dîkoratê cipsînê, ez elîmî bûm sebxê yanî bi wan werşata re şixulîm ez elîmî bûm gelek kara. Ez çûm li Îmarat min ew şixulaya kir teqrîben salekê mam Sedam kete Kuwêtê de. Xelîc teqrîben vala bû alem gelek jê reviyan şixul lê nema. Bes min berdewam kir ez min xwe girt yanî ez mam hetanî Not û çarê heta not û çarê not û pênciyê îcar not û çarê pênciyê ez hatim ezak me li Tirkiye hebû zavayekî min emrê Xwedê kiribû li wê demê hin van behsê Kurdistanê kirin ku tiştek lê nîne qumaş lê nîne tiştek lê nîne ku hisarek dinyayî li ser Kurdistanê heye û hisarek Iraqî jî Sedamî jî li ser Kurdistanê heye hisarek dinyayî ser Iraqê hemî hisarek Sedamî li ser Kurdistanê. Me çû muwafeqak stand ji Emrîka û me tesdîq kir ji Umma Mutehîde û em hatin di rêka Tirkî rê me riya Brahîm Xelîl me carekê dî vekir û û Kurdistanî gelek pê dilxweş bûn mekteba cenabê Serok û gumrika Kurdistanê û Ebû Bengîn û cemaetê qedrekî baş me girtin û ji wê çaxê din me bi me îca muesese berfireh kir li Dubeyê min bi hetanî ana bi navê min bû. Not û çarê me dest pê kir. Eman hetanî 2004 a. 2004 a taban jî ev Riya Brahîm Xelîl bû resmî vebû. Me gelek îcaze stend xeyrî qumaş û elektronyat û tişt. 2004 ê de me gelek Kurd hatin Îmarat şevdû bela bûn. Me hez kir em tiştekî resmî bikin ku em karibin van Kurdana bi ser hevdû din. Wekî calî ruxse nedan Îmarat. Ji ber Îmarat dewletek hez ji te hezibê û cemîyata û tiştê wisa nakin. Zanî welatekî emîrî, melekî ye. Me dezgeha Sema Kurd me damezrand bo çand û hunera kurdî û di rê di sala 2004 a de bû. Yekemîn civat me çêkir bi navê Hevdîtina Kurdî Erebî. Gelek berpirsê Îmaratî û berpirsê Kurdistanî jî hatin navê Wezîrê Rewşenbîrî û Hesen Silêvanî ke Serokê Yekîtiya Nivîsera bûn, Rehmetiyê Kamîran Berwarî ke Mudîrê Radya Duhok bû, Bes Mubaşer bû. Ji wê de îcar me me întîla kir û me dest bi karê xwe kir. Dezgeha Sema nuqta gelek îcabî bû di jiyana kurdî de ku yekemîn dezgeh li welatekî erebî xelî vedibe û gelek xizmet û karê dijî çapkirina pirtûka, lidarxistina. Festîvala Festîvala sînema ku me fîlmê kurdî dabeş dikir li nav. Yanî teqrîben hetanî ez ji Îmarat hatim nêzîkî 44 enwana me çap kir. Taban dezgeha Sema ez û Doktor Eladîn Cengo, Doktor Ferîd Sadûn bû, Ednan Beşîr bû, Hesen ji Serêkaniyê Muhamî Hesen pêşnavê nema tê bîra min, Evîn Şikakî bû. Yanî komelak baş rewşenbîra em dora bûn. Bes salek sal nîvekê dirêj nekir. Gelek îmkaniyat cêr dabûn. Doktor Ferîd sefer kir, Doktor Eladîn xwendinayî hebû, camîa wî hebû. Bar hemî mal ser milê min û min jî di 2050 de cenabê serok me hevdîtinek wîna li Kurdistanê me kir. Min jê re got me dezgehek kurdî me vekiriye, me ruxsayê pêşekirê gelek kêfayî hat. Suretî jî heyî wisa dikene. Got ez hez dikim ser kaxetê nemînim, min got ez wade dim. Eger ez milk û malê xwe li ser kim ez dê bikim ku her bi ser kevî yanî. Îcar di hundirê dezgehê de jî mecaliya kurdî jî bi rê ve bir. Meselen di di mewqeyê Sema Kurd de wezaif şaxî re hebû. Ê got wezîfakê bigeriya derbas dibû mewqe wezîfa gulgor ku xwe dît telefona me dikir me ew dişand ser şixul. Ew kesê got riya me ji yêr çolî me 450 îqame, 450 karmend, muhendis, mamosta, Melimê Bilata, Melimê Kaşî heme heme eşkala mîkanîk ji Dêrikê heta Efrînê her yekî bi kêmanî hezar 2000 dolar lê çû me anî Dubey. Ewana jî me ji wan re got me tiştek ji wan avê bes muqabil eger ew ciyê ku hûn lê dişixulin şixulek ji bo vala çêbû hûn ê ji me re bêjin em ê kurdekî têxin şûnayê nade. Yanî ew bû ku em teqrîben 3000 kurd 3500 kurd nav li cem me çêbûn ku Navê wan û navnîşanê wan li kîja bajarî ne, li kîja welatî ne û li kîja bajarî li Dubey kar dike û çi karî dike. Ew me sîstemek danî vê taliyê di Îbrahîm kurê Îbrahîm Yûsif mamosta Faîq ew serpiriştiya mewqe kir îca bi şeklekî fermî gelekî bi qewet bû. Yanî yanî çi nema bo em îmara 80 li îmarata teşkîl kin. Belê. Belê ez ez bawer im wextê em li wê dê bûn teban ez û grûpa li dor me hemî em gelek alîkar bûn di rêya çalakiyar û em heta cejna îmaratî cejna wetanî îmaratî me cilê filklorî me li firqa xwe li koma xwe dikir û em diçûn me xweşiya xwe da xuyanîkirin ji wan re ew hişt got em zû nêzîkî wan bibin teban îmaratî jî ne wek erebî sûrî û iraqî ewana Ji ber ku dûr bûn ji Kurda çi tiştek selbî li ser Kurda nizanîbûn. Wek kompûtera tu nû bînî tu çi bidê tu çi bernameyê ji jêr daxi qebûl dike. Em Kurd zû qebûl kirin. Di wê qebûlkirinê de me hişt ku eleqetê wan zû bi Kurdistanê jî ir çêbibe. Bawer im bi dû ku Sedam kete Kuwêtê de biryarekî xelîcî hebû her heft dewletê xelîcî li erebî ku memnû e çi iraqî bê wan dewletana. Dubey me karîbû di riya van eleqata re ku me got em Kurd in, navê Iraqî bi zorê ser me ye û em em xwe zimanê me baş qeyî filan. Kurd bawer ke bi 80 dolarî me vîza Kurdî derdixist. Bes ku yekî ji Bexdadê ba 5000 dolar heta ku karîbû vîza 15 roja. Yê Kurdî îqame me jêr derdixist yanî. Bi sedan me îqame ji Kurdan derxist û gelek Kurd hatin wê de heta li li nava li Îmarat li Cadakê qirar bû ku navê jî bibe şara Kurdistan me xebat ser wê jî kir. Muhim şerîkak di doyê mezin wekî dama ku ana meanî Kurdistanê kek Cuma Kaşî sike wek bêjin berpirsyar û Misteşarê Hisên Secwanî bû. Me hişt ew jî bê Kurdistanê ku meşrûyekî bi 16 milyara çêke. Bes hindek Îmarat jî hindek ket ezmak iqtîsadî de û ezma binûka hebû berî yanî sala 2008 û niha de. Wê çaxê ewî jî gotî meşrû piçekî tecîl kin û meşrû tecîl bû. Muhim bi bi giştî Îmarat hêdî hêdî piçek kêm bû di wê ezmê de. Karê me jî piçek kêm bû. Tiştên esas hebûn, zarokên min gihiştin merhela navendê yan bêjin edadî. Min got ev zarokana eger xilas kin xwendina xwe û camîe jî xilas kin qet nema tên Kurdistanê. Ya baş ew hîn got biçûk in em wan bibin Kurdistanê. Zarok got eger biçûk be zû hevala bo xwe peyda dike, zû teqlim dibe bi cewr. Ew jî sebebek bû. Sebeba gelekî jî ya mezin jî ya ku hişt ku zû zû em biryarê bistînin. Wextê destpêka şoreşa Sûrî bû em jî çûn ber deriyê Konsuliya Sûrî. Ez bi navê Caliya Kurdî çûbûm û elesas ez Caliyê hemî bibim bes min kes nebir. Min got ez muxatirê wan nekim ez tenê çûm. Berçav bû muqabele bi min kirin û nema îqama min û kirin, nema paspora min û kirin. Min jî biryar da xilas em bên Kurdistanê, em hatin Kurdistanê. Bi rastî em hatin Kurdistanê bi hêviya ku ez vegerim Qamişlo. Yanî merhela yekem bû ji ber ku ez metlûbê Sûrî bûm. Taban sala 2012. Taban ew 12 sal bû neçûbûm Sûrî. 12 sal bû min Sûrî nedîbû. Ke em hatin 2012 li vê de pêşe şeyva ku me digot belkî Beşar bikeve û Rojava azad bin û vegerin. Me dît tişt dê dirêj bike. Kêfa min jî ji rûniştinê re nayê. Ev bînayet me kirê kir istismar ser deh sal e. Ew tiştê bi me re hebû û hinek yarmetî jî ji hindek hevala û bi destpêkê şêrîkek min re derbas bû. Bes dî got şixulkê min derket ez mam tena xwe. Me ev otêl me tesîs kir û elhemdulillah me tiştekî gelekî berçav û gelekî xweşik li Hewlêrê çêkir. Ez wan karmendan nabînim karmend li cem xwe. Haşa, ez dibêjim hemî em bi hev re kar dikin. Em dor 90 karmendî li vê otêlê ne. Mumkin e ev otêla 60 karmendî jî bi rê ve biçe, 50 jî bi rê ve biçe. Bes ji ber ku hindek hebûn bi rastî min zanî ku Diya wan, bavê wan, birayê wan, xwişkê wan li Rojava li welat bi hacetî wan in. Me û li nav kar diştin. Noka jî em notin mumkin e havîna dem digihên seda jî. Ew cî gelekî cihê serbilindayê bo min. Eger ez tiştekî ji xwe nerazî bim, ez ji vê razî me ku ev e heft Hêvê sê çar çalakiyan dikin çi ji ji emzakirina hunermenda û siyasetmedara bin yanî em dihêlin ku xelkê me yî Kurd bi giştî û xelkê me yî Rojava bi taybet hevdû li vê dê bibînin û tiştekî baş e ku her civatekê em çêdikin bêtirî sed kesa, heftê kes heta sed kesa lê hezir be bêtirî wan jî rewşenbîr in, xwendevan in, doktor in, seydelanî ne. Tiştekî civata gelek xweş e ez pê ser bilind im. Mamoste ti hejmarê te hene jimarê pirtûkên ku bi em bêjin bi serperiştiya we hatine îmzekirin yan jî li nava otêlê û dezgeha Sema hatine çapkirin? Ew ê ku Sema çap kirine me 44 wan çap kirin. Tawan di zirûfên gelekî nexweş de. Dest ku bi şevê me çap dikirin, ewî çap dikirin, ê me li Dubey bûn nikarîbûn bihatin. Hindek Libnanî çap dikirin, hindek caran pirtûk li li bi şevê li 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 ciyekî çap dikir û qaba wê li ciyekî dî çap dikir û dû re kom dikir heta ku digihand xwediyê wê nivîskarê. Yanî ew 44 enwan me çap kirin û bêtirî sed, sed, 120 enwana jî ey ku çap bûne Me li ser hesaba xwe me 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 wek aheng û hifla emzakirina wê pirtûkê me çe. Gelek marad pêşingehê pirtûka li Mesrê û li Cezayir û li Tûnisê, Rûsya çi ewa got. Bi zûtirîn kat bigihînin xelkê. Seredana Amûdê û Qamişlo û Dêrikê heta Kobanê bikim û vegerim. Bes bi rastiyê ne hez hez nakim ez herim û birînê xwe carekî dî vekim. Ji ber gelek hevalên min ên ku me wan nas kirin yên emrê Xwedê kirî yê jî reviyan ji ber vê zulm û zoriya ku li wê dekê bû ji hemî aliya di. Ez hez dikim ez vegerim bes ez vegerim bi bi şiklekî temamî yanî ne ku bi seredan yanî. Hêvîdar im ku Hemî aliyê Kurdistanê eqlekî bo xwe bigirin, piçek kul û derdê miletê xwe, zaroka, gênca, pîra, kul û derdê wan hesî bi wan kul û derda bikin, dûr bin ji ji berjewendiyê xwe nî hizbî teng û bi çi şiklî bi Em em wekî bi kêmanî wekî Herêma Kurdistanê em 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 herêmekê bera tavê Dîmeşqê jî bê. Bes hema em zanibin ku me erdeke heye, me cografyak heye em li ser bijîn. Wê çaxê ez hazir im. Ez vegerim wê dekê. Ez li wê de jî carekî dî wekî ji karê xwe û bavê xwe û bapîrê xwe de karê otêla be ez hez dikim otêlekê modern û raqî wekî ku me li vê de çêkir em Qamişlo jî çêkin. Taban hûn dizanin Kapîtol yekimîn otêlê di Şerqil Ewsat de ku pênc necmeyî me çar pê vekirine. Ji ber çi ji ber ez hez dikim ew mêvanî xerîbî ku bê binere Otêleke bi hemî tişta tê de yî, mizgeft tê de yî, metam tê de yî, kefteriya, mesbeh, salonê ehlaqa, supermarket, findeq, metam, bar, tê çi be jî tê de yî, hedîqeyê. Ev e pênc necme jêr dikin. Bes min çar pê vekirin ji ber ku mêvanî xerîb wextê bê bêje Kurdistan çend e pêşketiye eger çarê wan wisa xweşik be. Ez hez dikim tiştekî wisa li Qamişlo bikim. Spas xweş be, zor spas bo hatina we û carek dî jî gelek silav û rêzê xwe ji dirêka we re bo cenabê Serok, bo hemî Kurdê netewî, bo her kesekî xizmeta welat bike, bo pêşmerga û bo ewê ku yarmetiya revenda Kurdî li Îmarat kirin û bo ewê ku alîkarî û yarmetiya Sema Kurd kirin.